Ev gund Şêx Brahîmê ye, ya girêdayî bi navçeya Aliyan ve ku dibe nimûneyek ji çawabûna jiyana xelkê gunde piştî şoreşa Sûrî ku ji encam de birçîbûn, kêmbûna kar û penaberî û zehmetiya jiyana rojana dişopand. Ma di do çin cemalê yekî hema di mala xwe de pirrisandîna û Xwedê we kalê te bên hat bigerê tu xortekî nabînê. Hemû çik badan herekê bi derekê de çûna. Mişterekê lîka dîtir got, Min got Xwedê pîrek in. Hev pîrek qadir hene ku pova hevdû bikişên ser xatê ku nan li xwe leva dikin. Û ya di dua ti yanî meşakilê me ku bêjin bê camêrek werî hirkê xuya nake. Û ser de niha kehreba me rojeke heye sisiya nîne. Yanî wed'ê me hema min kerkeba. Em dikin û nakin şuxlê me nameşê. Ya di do ku vî wed'î biştexilin û hilkin nîne. Pîrek in, zilam nemane. Dayikek û hevjînê xwe tehliya dûrbûna zarokên xwe bi histek tişî hisreta dîtinê dida nîşan. Sê li Almanya ne û di dor Kurdistanê û yek li Girkêlegê ye. Û sê keçikê min jî hene. Xwedê zilamên feqîr e nikarê bişixulê jî. Tika destê me de naşixulê. Xwedê name em şixul bi heq digirin û xwedê em deyn dikin. Ti kesî me nîne me em ê çi kin? Ji aliyek dî ve ev pisîk bê leyîstik dime bi zarokan re û ji bêçareyî malxweya malê jiyan berdewam dikir bi xwarinek gilêrî. Me ser û pê kiriye ji xwe re. Em lih dikirin û xwarineke me ya kurdî ye û em ez ê ênim danê xwe ez ê paqij kim û danê xwe jî lav hev xim û ez ê dagirim û kelênim wê xwin. Ew wile têne avê germ dikin û em dikizirênin û em ê bi kêrê xirtên û em ê çêkin û û em ê deyna ber xwe em ê hûr kin kine qet û em ê wa dagirin heşênin. Birincê xwe û dermanê xwe wa nav hev dixwin û em wa diheşênin. Jiyan li vê deverê her berdewam e, tevî kêmbûna nan û av û birîna elektrîkê, lê sorbûna milet ku bimînê li ser xaka xwe dihişt hêvî bêtir bibin. Berzan Hisên Gundê Şêx Brahîmê, Ark.